Beriya ku demsala payîzê dest pê bike gundiyên li Serhedê, dest bi berxşo û berxbiriyê dikin. Rêveberiya Xizmetên Cotkarî ya Wanê jî bi projeyekî makîneyên berxşoyî ango makîneyên ku mî û pestê de tên şûştin anîne û dixwazin ku li herêmê bêy ku av bên kirêdkirin û bi awayekî tendurist berxşoyî bêy kirin li gundiyan belav bikin. Rêveberê Xizmetên Cotkarî ya bajarê Wanê Harûn Tuta radgîne ku Beriya niha gundiyan ajalên xwe ya di avên kirêdkirî de dişûştin û nexweşîn bi ajalan re çêdibû an jî avên paqij kirêd dikirin. Bi vê makîneyê dê bi hêsantir û lezgîntir pez û mî bên şûştin. Millet jî dixwaze ev tiştê hanê ku em ê bine dewamkirin, dûdemekirinî gelê wanê hemî çar minteqa em ê çêbikin. Zamanê ku pêşiya me jî tê, her mintiqeyekî em ê ev cîhazekî bi teslîmî muxtara we kulîya bikin. Ku zamanê tê salê din daha saltira din jî ev jî handa pêş de biçe, hem ev kulî me, milletê me jî ku tiştekî baş, verimekî baş, gelerekî baş bi ev. Gundî jî kêfxweşiya xwe ji bo wê projeyê tînin ziman û radgînin ku dê vê projeyê û makîneyên nû karê wan hêsantir bibe û ajalên wan jî tendiristir. Pazê xwe me bi guv û taştan da me bornû dike destan. Niha me van bêyik beledê şehrî me baş vurî kiriye, miracaet kir. Îlac dezgah înan deliye, pazê me aşî ve bornû dikem bo genan, bo nûşkan, bo xestelığî. Berxşoyî ji aliyê gundiyên ku ajalan xwedî dikin ve ji bo pirç ango heriya pez û miyan ku bişon û bibirin tê kirin. Gundî û rêveberiya cotkariya bajarê Wanê jî dibêjin. Ew projeya ku bi hevkariya şaredariya Wanê birêva diçe, dê gelek karhêsaniyan peyda bike. Sidik Eren, Kurdistan 24, Wan.